Hoy şenge şengelê şekir ağa şeng. Hoy şenge şengelê şekir ağa şeng. Şêrê sor kuştin lê li Ertuş ya deweng. Şêrê sor kuştin lê li Ertuş ya deng. Geliyê şaxêlê geliyê kür. Geliyê şaxêlê geliyê kür. Şêrê sor kuştin lê rêvînge dûr. Şekir ağa rêvînge rêka wî dûr. Hoy şenge şengelê şekir ağa şeng. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet em vê heftê jî mêvanê mala we ne lê ez ne bi tenê me. Hevalekî min û hunermendekî min ciwan û ji herêma pîroz ji herêma Colemêrgê herêma Bota Mûrad Hesên an jî Mûrad Demir ez bêjim em îro her du bi hev re mêvanê mala we ne her kar û barê xwe deyne alîkî çaydanek şayê xwe çê bikin û ji kerema xwe re derî pencerê xwe bigirin ji ber ku bernameke gelek xweş û geş ez hêvîdar im ku em ê bi hev re temaşe û guhdar bikin. Belê hevalê Mûrad tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava tu hatî bernama me ye Rengên Hunerê. Gelo tu çi dikê, çawa yî, tu çi çi nakê, tê çi bêjê ji me re? Wela hema tu sax bî mamoste ez bersiva kî ji pirsa te bidim? Wela hema tu bi keyfa xwe yî. Silav bo hemî temaşevana û ez spasdarê te me jî mamoste û li gel te hevalê dî jî û bernama Rengê Hunerê ez spasdar im û silavên germ bo temaşevana jî. Wela ma çi bikim mamoste hema têm û çim. Korona ya. Tu baş î? Ez baş im elhamdulillah Xwedê ser. Ê dîsa em bêjin ser çi heva hat. Wey ser çi ne nav gula gelek sax bî mala te hezar cara ba. Sax bê heval Murad. Heval Murad ka êdî gelo em erê em rast e em te ji nêz ve dişopînin, guhdar dikin û em nas dikin. Lê belê belkî gelek temaşevanên me mereq dikin Murad Demir kî ye, çi ye, ji ku ye, çi dike, wê çi bike. Were wilo nasnameke xwe veke ji bo ku temaşevanên me jî êdî ji niha û pê de Hîn bêhtir Murad Demir nas bike. Rast e. Spasdar im spasdarê şopa hemî em spasdarê şopê pêş bi video falan jî temaşewana. Kerem ke. Ez spasdarê hemî me rastî ez Murad ez Culemêrgî me Çelî me û ez çanda gelê xwe hindî ji min têtin ez înim pêş çavê Yê dikevin stranê dikevin ez soundeka nû soundeka nû jî tînime ber guhdarvana û temaşevana. Bi taybetî ez ser stranê heremî û stranê yanî armanca min ew e ku ez stranê heremî nebin stranê herimî bila sekinî bila la rast in bila orjînalîte wan nehate xirabkirin. Armanca min a herî mezin ew e. Wesa Ez li Stenbol dijîm vê gavê. Mala min ya li Stenbol bes malbata min ya dîsa li Colemêrgê ya li Çelê. Kar û malê me hene li ser stranbêjiyê. Em berhemê ava dikin wekî dî stranê êk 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 em tavêjin ser medya civakî em parve dikin. Wasankî. Baş e Heval Murad. Mesele dema ku Heval Murad Ez bêjim tu jî beşa muzîkê jî te zanîngeh jî te qedandiye em wê jî hadar in. Na wala min neqedandiye min ê hêlayî. Tiştekî hindik maye. Rast. Û li tehfekî merî li bidê dikarê xelas kê. Neyse em nekevine nav wan tişta de. Heval Murad dema ku derketî ser vê riya çand û hunerê bi taybet çima Murad mesela wek xortekî ciwan, xortekî ez bêjim Kurd bêhtir çima mesela. Ewên herêmî, ew stranên herêmî orjînal, kêvnare û xweş bi awakî muzîkeke modern, bi tarzekî mesela qirikeke herêmî yanî 10% kes wer nafikire hîn bêhtir popîlerî û popîlîstî û popîlîzmî û an jî ez ê çawa bi çend stranên wê herêmê ez ê xwe bidim jiyankirin. Heval Mûrad çima serî li rêka hal û pîroz û sekneke xwe ya ez bêjim herêmî da? Yanî pêşiyê dilê mirovî de bi min, pêşiyê dilê mirovî de ya mirov divêtin ya dilê xwe de biket. Ya dilê mirov de derbas bît kanê çi ye divêt mirov wê bizanîtin kanê te divêtin tu navdar bî an te divêtin tu hunermend bî divêt mirov berehiya hemî tişta bersiva wê dilê xwe de bidetin û biryara wê bidetin. Min ez bi xwe min beriya niha hêj min dest pê vê vî karî nekirî min yanî nedixwest ez mesela ez bêjim ez dibime kesekê navdar an ez dibime kesekê popûler yanî çi car armanca min ê ka ser wê astê nebû. Belê dilê min de hemî gava stranê me yê kevnar yê kevn hêja zarok bûm guhê xwe danê ji xwe. Hemî gava dilê min de pîroz bûn. Dema min guhê xwe da Mehmet Arifê Cizîrê ji Mehmet Arifê Cizîrê de mirov behs dike têşew nû ye. Yanî gorî yê dî yê berêtir yê bêtir. Ew nû ye yanî hêj. Min dixwest ku yaw min hizrêt xwe dikirin çima mesela gelên dî çima mînak yê faris stranê xwe tarzeka cuda tarza xwe dibêjîtin û dinyayê hemî kes rêzê bû digirin. Mînak ez dê xwe bêjim ez rêzê bû hindek kesa digirim û ew kesên li ser muzîka gelerî. Mînak mesela em dê bêjin Psarantonis ji Yûnanê ye ez rêzê bû digirim. Bes mesela di nav me de yê wesa nînin ku navdar bin ku li Ewropa ku li hema hemî derê dinyayê bû rêzê bigirin. Bû rêzê bû muzîka kurdî bigirin. Min bi xwe jî got ez dilê xwe de min ev stayle divêtin û min nevêtin ev çanda hinda xweş, hinda ezamet pêt xirabkirin û pêt berzekirin, windakirin. Ji ber wê yekê min jî dilê xwe da vî şûrî. Tab'an çêdibîtin dema em strana dibêjîn xeletiyekî bikeyn an çêdibîtin dema em strana amade dikeyn gotinê strana em şaş bêjîn yanî yan kêm bêjîn. Çêdibîtin ev e tiştekî xwezayî ye ji ber ku kêm car hatiye nivîsîn. Stranê me yê kevnar kêm kite mirova yê hatî yê nivêsî li ser vê jî êk du lêkolînerê hey mesela stranê me yê kevn mesela taybetiyê Culemêrgê nivêsî bes mesela dema ez gel we jî xeber dam mamoste ez dibêjim ka mesela filana strana hey ka gotinê vê stranê filan kes bû min cuda dibêjîtin ser pirtûka te cudayê hatî nivêsîn. Ewe Murad ji malbatê gelo Hunermend, dengbêj, teqez kaniya te kaşkûdê tê em dixwazin wê fêr bibin. Wala di malbatê de bavê min strana dibêje dengbêj e. Em bêjin mesela dengbêjê em bêjî bavê min duristahî dengbêjekê tima me bavê min dengbêjekê wesa nîne. Bes li gund li çelê dema xêr û şer çêdibin li wir dibêjîtin bavê min jî çîtin nav ciwatê dibêjîtin ew dibêjî car hindek vedigerin. Bavê min heye. Wekî dî di malbatê de hema ez û babê xwe nebêjîn. Dayika te qet nastirê? Dayika min stirêt. Belê dayika min çawa bêjim bêhtirîn stranê sivik bêjît. He sivik. Stranê sivik yani mesela. Wek yek govend govend. E mesela ji ber ku dema çim bûkê stînin xwe evdît gendomin jî we stranê dibêjî. Û domin jî yanî wekî arşîvekê ye. Vê gavê ez berhemê ava dikem. Ji bîr neke. Dema ku dayik diçin ez bêjim biharê diçin giya pençara top dikin. Stranên pir xweş wer û melodîke pir xweş dibêjin yek. Ya di dowa dema ku diçin daweta şahiya de diçin bûkê dixwazin an jî vediguhêzin an jî li te dît wer wilo bêhneke otantîk heye, bêhneke wer wilo orjînalî heye. Dayê jî yek ji wa ye gelo. Mesela ji ber ku tu ji dayê jî feyz digirî. Wala dayika min jî zîrek e, dayika min jî êke êka şiwa ye. Wekî dî ya vê gavê mesela ji ber çi ez ne bêhtirîn buçî li gel bavê xwe wê diyê dikem, bavê min bêhtirîn ji min re dibêjî. Ji ber ku dema ez dayika xwe ana ka bi min vê stranê ka ev strana çawa ye, xweş e, gelek xweş e ka bi min bêje, bê te re bavê te bû te bêjît. Dê tu bêje min divêt doma bû min bêjît. Belê bit here bila bavê te bû te bêjît. Carna mesela dema bavê min ji min re strana dibêjît. Bû min dê stranekê bêjî dê xwînî dixwînî dixwînî di dam bet wê te xelet xwend. Yanî zîreke jî da min. Yanî te hişyar jî dike, dibêje di vir de xelet e. Da min jî jî hatiye. Yanî meriv dikare bêje dema ku tu diçe gel malbatê weke ku tu herê dibistanekî, zanîngehekî, wek konservatuarekî. Rast e. Yanî di aliyê rasteqînê de, di aliyê ez bêjim wê çandê ji bo ku newê qetilkirin, ji bo ku newê guhertin ya herî rê û rast wê rêçikê jî te din. Heval Murad tu yekî pir bi şansî Siûdî dizanî? Herê la ser vê yekê ez bi xwe jî xwe wesa dibînim bila wekî quretî nehê fehm kirin belê heqeten jî li ser wê yekê ez êkê bi şans im hem bo piştgirtiya we ya bo ser hunerê hem jî vê wekî ansîklopediyê ne yanî do min jî bavê min jî Ez heqeten xwe bi şans dibînim li ser wê îhsasê. Lê heval Murad ev jî heye mes bi rastî jî tişta ku tu ji wê xakê, ji wê çandê, ji wê malbatê, ji wê derdorê tu digirî, tu jî bi awakî rê û rast orjînaltiya wê tu hewl didê ku tu eynî tişta ku orjînaliya wê mesela tu xweza wê de çi ye tu wê bidê. A herî girîng jî ji xwe ji bo me ev e. Rast e. Yanî ev hewldanên te, ev xebata te, ev mesela lebata te em tiştekî gelek gelek pîroz dibînin ji ber ku temenê te hîn pir ciwan e. Ez bêjim riya te vekiriye heke ku meriv li ser wê çandê, li ser wê xakê û li ser mesela wê rêçikê meriv bimeşê ez bawer im ku di demeke herî kin de yanî ew kevneşopiya botan, ew kevneşopiya çanda kurdewar Wê li cîhanê bêhtir bê hezkirin, bê naskirin û bê guhdarkirin û em derbasî stranê jî bin heval Murad. Ez îro nahêlim tu hilmekî bistênî. Ê nexwe em nizanin. Piştî stranê di sê gotina ku bêjim mamosta yani feras tu pêşkêşvan em jê de tişta bêjîn ya. Kerem ke heyra. Wesayê ne wesayê hebûn. Em straneka dîsa herêma Botan bêjîn. Kerem ke. Axey lê heylo Sînemê Bêjne bavê sînemê Ax ez û sînem neyarî Heyfa çavê reşbelek Ax dana navçar dîwarî Bêjine bavê sînemê Ez û sînem neyarî Bêjine bavê sînemê Ez û sînem neyarî Heyfa çavê reş belek Danan nav çar dîwarî Heyfa çavê reş belek Danan nav çar dîwarî Xwedê wa bibe biheştê Tu xaliqê cebarî Xwedê wa be biheştê Tu xaliqê cebarî Bêjine bavê sînemê Ez û sînem dijminî Bêjine bavê sînemê Ez û sînem dijminî Heyfa çavê reş beleyek Danan nava kifinî Heyfa çavê reş beleyek Danan nava kifinî Xwedê wa bey biheştê. Ax tu xaliqê mezin î. Way mala te ava mamosta zor spas. Gelek spas, gelek spas heval Murad. Wala îro îro em ê te pir biwestînin, bibetlînin lê heyra em çi bikin ji sala me hat îro ketî nav lapê me de. Ser çava mamosta. Ser û çavê te di nav wa gulê bin xweş te bin kerem ke îdî te digot ez ê çend gotina bêjim. Kerem ke. Wala min ji bîr kirin. Ê nexwe em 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 çi bêjin. Ha heval Murad. Belê. Dema ku tu bixwazî mesela tu berhemekî tu biafirînî an jî mesela berhemeke ku gelek zêde ez bêjim pir kevn e, nehatiye bihîstin, nehatiye guhdarkirin. Hewldanên te di wî alî de dema ku tu dixwazî wan berhema mesela tu çawa tu tu digirê dest û tu dixwînê. Mesela ew ev melodiya gîtarê û ew qirrik û ew awaz tu çawa li hev tînê, hevsengekî digirê? Mamoste pêşiyê dema stranên kevnar ku mesela kesê negotî an jî mesela yek kesê gotî. Mesela mînak mirov çêtin ser gelek strana vê mînakê bêjît bes Ez ser berahî ez ser gotinê strana sekinim. Yanî ku gotinê strana orjînal bin. Yanî berî nihe çawa hat bît gotin min divêt ez jî wesa bêjim. Min nevêtin ez gotinê tu wê biguhirim an tiştekê mesela pê bileyzim an kêm an zêde. Hindî ji min têtin ez niyaset min ê tey li Colemêrgê yê vî karî dikin, vî karî û vî karê pîroz dikin. Ez pirsyara wan dikim. Berahî ez dibêjimê Ev straneya hey ka berê xedê kane gotinê tu wê hûn e, rast in, xelet in, an kêm in, zêde ne. Ew jî harîkar dibin. Wekî dî ji xwe ez stranê dema me wextê aranjê em çêdikeyn û yanî stran ku em berahiyê bû me ew muhim e ku mesela stran dibêjî çi. Mijara stranê çi ye? Mirov dişêt bêjît mesela narî. Çîroka wê yanî. Çîroka wê kanê çi ye? Mijara wê kanê çi ye? Tarza wê çi ye? Forma wê çi ye? Mesela divêt mirov bêjît kanê çi? Mînak straneka xweşmêriyê. Belê. Mesela çawa dê bêjî strana xweşmêriyê? Strana Elodîno. Dê bêjî dê berde wî bêjî mesela. Dê amûret wê jî li dûv wê di jê girî. Mînak mesela dibêje Eladîno yo Eladîno yo. Mesela ku tu dibêjî divê tu mes xwe wêdî bî. Stranê tu xweşmêriyê. Bes ku tu narî kir bî. Ey narîn ey narîn hey. Ev serê bikê dibêjin narînka. Mesela dihû dihû bijî. Qirrik tê guhertin. E mesela gotina wê û gostraneka xweşmêriyê tu dê bêjî berê navbeyna mirova nexweşî çêdibûn, şer çêdibûn. Her yekê gureyî serê xwe bi xwe stran çêdikirin. Xweşmêriyê mesela stranên xweşmêriyê çêdikin ku mesela ser xwe ve bihên. Ya norînkê mesela norînke ser serê bûkê dixwînît êdî bûkê ji mala bobê çîtin dilê wê şikestî hem keyf xweş e hem dil şikestî ye. Ji mala bobê çît keyf xweş e dê çîtin mala xwe bi xwe ava ket. Ser serê wê narînka dixwînin. Em amûrêt wê stranê jî li ser vê esasê jê digirîn. Mîsal em neşên mesela di narînkekê de dihûlê lê deyn. Xelet in. Jê nahêtin. Ji wê formê nahêtin. Yani hevseng nagirê. Eh. Eynen wesa. Ji ber hindê dema mesela em dibêjin em ê vê stranê modernîze kin çi pêt ber serê me em wê enstrümanê dikin tê de wê amûrê kin tê de ne. Min xwest vê ve ji ber em bêjin. Heval Murad mesela dema ku ev strana hûn berhev dikin bi taybetî ji wê herêmê mesela hinek dibêjin mesela tu bûyî şahid ev stran A bavê min e, a a filan kes e. An jî ji mesela gelek stran diyar in mesela ji aliyê kî ve hatine nivîsandin an jî belkî wê demê nivîsandin tune bê hatiye gotin û her wilo mayînde maye. Ev tu leqayî tiştina wisa stran e tu bûyî mesela ev stran ya filan kes e. Mamoste vê got mesela min bi xwe Yê dîtî ku stranê guhotî gotin, mesela strana me dawiyê li ser me hoyner me parve kiribû. Me hoyner me got, hoyner me li Bota jî têt gotin, Behdîna jî têt gotin. Bes me di gotinê we de cidahiyê tey. Çawa cidahî hene? Mane mirov dizanîtin li Culemêrgê. Axiftina Culemêrgê ya Şirnex û Cizîrê û Rexa ser hevdû ve çîtin belê hema em bêjim temamî wek hev e ne wek hev nîne wek îştiyê ku nîne. Ji ber çi? Mesela gotinê tu tên guhor ji ber vê esasê gotinê tu tên guhorên rastî. Tê mesela wekî dî strana hoynermê de li rexê me cara duyemîn bêjin serzêre ji gundê Fala. Belê. Rexê Bûto dibêjin ser hoyner mûko serzêre ji gundê me heye. Tiştekî wesa dibêjin. Wekî dî yanî stranê de bi xwe derbas dibîtin kanê stran carna lê hemî govane carna derbas bît kanê stran aydî kîrê ye. Aydî kî he. Mesela lê belê vê jî ev tiştekî bi rastî jî gelek kûr e. Ji ber çi? Strana Xecûk û Siyabendê mesela di mirov hizir hindê diket. Xecûk û Siyabendê dema dibêjin exleb rexê bûta dibêjin. Dibêjin Ev mesela diyar e ku diyar e ku ev gewriye gewriya serhedê nîne. Bes mijar Serhadê derbas bûy. Çiyayê Sîpanê derbas bûy, Wanê derbas bûy. Ji ber wê yekê jî mamoste bi rastî pîçekî tevlî hev e ji ber ku nehatiye nivîsîn. Xwezî hatiba nivîsîn, xwezî çêkiriban. Ji ber hindê em nihe mesela ez bi xwe li ser navê xwe heke min kêmasiyek çêbû hêvîdar im guhdarvan û temaşevan hemî me efî bikin. Hindî ji me têtin em li ser wê orjînalîteyê em naxirab bikin. Wey gelek spas heval Murad gelek spas ê ka êdî gelo ma dema stranê nehat. Tenûra me sar dibe ez ez hengî qirşika ez tavêj bidim bila sar nebe. Di narînkekê bixwînî. Ê deka kerem ke. Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn Hey narîn hey narîn delalê Ez û tu hevalîn hey narîn hey narîn Ez û tu Hevalîn delalê Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn Hey narîn hey narîn delalê Narînka çiyayî hey narîn hey narîn Delala çiyayî delalê Nav gul û giyayî hey narîn hey narîn Nav gul û Yayî ay delala min. Wey mala te ava spas mamosta. Gelek spas heval Murad. Gelo dema ku anha jî li herêma Cêlemêrgê, herêma Bota dema ku şahî çê dibin Hîn ev çand berdewam e na? Mesela dema ku li ser bûkê dibêjin, dema di nava govendê de ez bêjim beriya ku ev enstrûman falan û ev teknîk bi pêş neketî, ji xwe bi piranî li wê herêmê bi dev beşek hineka digot û çendeka jî li wa divegeran. Gelo ev çand hîn jî berdewam e na heval Murad? Berdewam e bi rastî. Bes taban îştî piştî ev teknolojiye hatî Rast e, dîsa yê hey, dîsa stranbêjê me yê ku vî karî dikin li ser dikê ew ê hey dîsa bes dîsa Culemêrgê nehêla yê bi devî yê hey bi devî dibêjin vedigerin û wekî dî li serê bûkê hemî gava stranan dibêjin ser şoyê xwe dibêjin serê zava dibêjin. Heval Murad di şîna de jî nabêjin gelo? Mesela te dît dema ku yek diçe ser dilovaniya xwe Ji hest tên. Bêhtir ev piranî di alî ji aliyê dayika ve mesela ji aliyê jinê ve ew hestên wê yên ew merûlo carna jî bê îrada meriv jî derdikeve. Ez bawer im ev çand hîn wê derê heye ne wisa mesela lorîka dibêjin. Yanî wek tarzekî şînê. Mamosta bêhtirîn min ê dîtî ew min dîtî ez bêjim serê zarok dibêjin dayik. Ser zarok bû stranê kevnar dibêjin yê bû zarok dibêjin. Wekî dî Ji xwe serê bûkê dibêjin jinik mesela jinikên rexê Culemêrgê an yanî têt guherîn nav wêdiyê bi zalan bêhtirîn mesela polatiyê dibêjin dema çim polatiyê dikin wir stranê polatiyê dibêjin. Têt guherîn yanî em bêjîn ko bo evîndariyê min bi xwe nedîtiye. Bo evîndariyê ku mesela li erdekê bo bo yekê stran gotî. Bes heke hebî jî ez bi xwe min nedîtiye. Ev yek a di doa mesela berê li wê herêmê herêma Bota mesela şiîre birîn şev çêdibûn, dankut hebû, ez bêjim destar hêrîn hebû. Yanî ev hemî çandên me yên mesela ez bêjim kevnare qedîm in. Gelo hîn ev çand were wilo bi awakî şînber, berbiçav hîn berdewam dike? Xwedê ez bi xwe dema ku ez çûm Culemêrgê. Ge jî gelek tişt. Rast e, tê diguherîn. Meqsed mînak em dê behsê xemîre bikin. Xemîre dema ku mirov tehînê çêdiket. Tehînê ji mesela ku em çûn xemîre. Xemîre çi ye ka êdî wê me temaşewana bide fam. Ser çava. Xemîre dema ku mirov mesela xemîre çi ye? Xemîre mirov kunciya. Kunciya dişûn. Erê. Paşî lot şûn rastînin zihat bît paşî dibene aşî. Bene aşî wekî qazaneke hûn mezin. Dibin de çêkirina teînê ye. Ah, dibin de agirê heye. Agirî agir hil dibîtin agireke mezin. Belê. Dorê xwe jî tu bi xwe dibey. Dorê agirî jî. Tu kunciyê xwe hemî dirêj dikey ser rast dikey. Ew tu ez bêjim işte. Sêlekî ye. Ne wek sêlekî mezin e ji vêrê heta wêrê he mezin e. Mezin e û ji kurê çêkirî. Kur heriyê ve çêkiriye û di bin de agir lê detin ew jî kel dibît, germ dibît û kuncî jî sor dibin. Tu dê înî û bey ji ber ku tu dê çî ser dê wê dê xwe hes îştî heskûye. Tu dê girî sê dê li vî rexî bin du sêyek li vî rexî tu lê de û temîz dikê. Pa wê dî dike ku sor bibît. He diqelin. He diqelin. Dema qelhon jî dîsa kum diken Dikene torbê wê de û paşî jî meriçînin, dibene weşî cayê dî meriçînin, bîtine tehîn. Xemîre dibêjin vê wê dî hemî xemîre. Hemî xemîre. Eh. Vêca dema ku diqelînin dibêjin wê xemîre. Vêca ku ez ev çûm mesela sola ez çûm Culemêrgê Çelê me xemîre dikir. Wala li wê min têr stranê digotî. Min ê gotî wê yê vegeroy. Ê de ka yekê ku straneke ku te li di wê xemîreyê de te gotî ji me guhdarvanê me jî. Wala gava dî min sînemê got, min sînemê gotibû. He. Tamam bê ez buhayeke din jî bêjim ser çava. Ez kîşkê bêjim. Xwedê hema tu bi keyfa xwe yî. Baş çava mamosta. Bayekê tê to wê ji ber bilindaya Bayekê tê to kuro zalim wê ji ber bilindaya Keviya kêleşê av tê te gundaya Keviya kêleşît kuro zalim av tê te gundaya Min jê vexwariyo ser birînên gundaya Min jê vexwarî kuro zalim ser birînên gundaya Çîmene çîmê gundekê xweş e Çîmene çîmê kuro zalim gundekê xweş e Emla çîmenê sûsir û binefşe Lawîn ya lawa kuro zalim simbêlê reşe Bayekê tê to wê ji. Ji ber bilinda ay Ba eyekê tê tu kuro zalim Wê ji ber bilinda ay. Wey zor spas zor spas. Wey gelek spas heval Murad em îro em zanin bi xwedê em pir bi ser de de tên û em yanî em hinekî te teng û aciz jî dikin lê heyr em çi bikin heyr em ev jî xizmeteke ji bo vê civakê ji bo vê ev çanda resen em bidin hezkirin bidin naskirin gelo êdî piştî xemîrê tu bûyî şahidê kîjan tiştê dî wek Dankuta an jî ez bêjim tu qet piçûkatî tu bi dayika xwe re tu neçûyî çolê, bêriyê ez bêjim an jî pincar te dît ew giya ji bo zivistanê gelek giyayên pir xweş hene li li herêma Colemêrgê. Belê mamosta. Qet di zarokatiya xwe de piçûkatiya xwe de tu bi dayika xwe re tu qet neçûyî? Belê wala em ê çûyî. Ez ê çûyî Rêvaso, Rêvas. Rêvas. He. Rêvas. Hîn dibêjine Rivês. Em dibêjin rimbêz. Rimbêz. Heta ji Colemêrgê tê vê tê bi deh awaya tê guhertin. Erê wala. Wala em em ez ê çiya rêvasa. Belê. E dema mirov çi rastî hemû hekû ev ne mesela em bijîn bo Colemêrgê. Hekû nehdeh Kurd hên hemberê ku du strana dibêjin û duatê dikin. Yanî me Kurdo hûlê hûlê hatiye em dest vê ne dîlanê digirîn yanî. Ema mesele erê ew rast e. Yanî te dît şîn û şahiyê me ev çend sal e tevlî hev bûne. Rast e. Şahî jî bûne şahî, şahî jî dibine şîn. Lê taybetmendîk herêmê heye. Taybetmend mesela herêma Xerzan ne wisa ye. Mesela diçine Bêriyê, diçine Pincarê, diçine Seyranê, diçine Dîlanê. Yanî ne mimkun e ku ew çanda resen, çanda herêma Bota tu li Xerza tu nikarî bibînî. Tê li herêmeke Yanî hindik dişibihê herêma Serhedê ez bêjim aliyê Wanê û Qersê û wero Bilîsê Mûşê yanî çandek piçûk heye yanî dişibihê çanda bota lê li van herêmê dî qet tune van Murad. Yanî tişta heyî jî kor bûye yanî hatiye mesele nayê xuyakirin. Mexseda me ku ew çanda resen, ew çanda xweşik bûyîna wê meriv bidê nasîn. Yanî ev hebû berê mesela belkî bi milyonan wê li vê bernameyê temaşe bikin wê bêjin mesela evan Mûrad piçûkatiya xwe de bi dayika xwe re çûbû rêwaza lê dayika wê jî çend mesela ew ê çend hevalên xwe stran jî digotin. Ez gotin niha jî dibêjin. Niha jî dibêjin. Ne wisa. Yanî ew mesela her mesela ez bêjim her herêmê ev çand nemaye. Yanî mexseda min ev e. Ê baş e heval Murad, deka êdî em em straneke ku wextê tu bi dayika xwe re çûyî çolê. Ez newêrim behsê herêm em mijarekê vedikin stranekê. Ser çava mamoste. Wey ser û çavê te di nav wa gulê bên xweş û pir reng tê be heval Murad. Kîjan ji dilê te tê ha? Ez nabêjim illeh ew. Tamam sercav. Hêşem nehatî bername mamosta got du strana tenê bêjî. Stran nahêne bîra min. Bes deqeke mamosta din hedê. Kerem ke. Ber xwe datînî dilê qerş û qan Sîngê meymakê lê sêvel koka tam e Di ber xwe datînî dilê qerş û qan Sîngê meymakê lê sêvel koka tam e. Wî ra barê lê hişeva hişe. Heramê lê heşeva heşe Di ber xwe da tînî dilê qel û qirşe Sîngê meymakê lê sêvel xoxa tirşe Di ber xwe da tînî dilê qal û qirşe Sîngê heramê lê sêv û xoxa tirşe. Wey zor spas mamoste mala te. Gelek spas bi Xwedê îro me tu betilandî. Na wallah estağfirullah bi Xwedê ez keyfxweş im ez rastiyê bêjim ez keyfxweş im hatina hewa hatina dawet kirina hewa û li ber hemberî pêşkeşvan û guhdarvana mirov stranên xwe bêjîtin zaten armanca me jî û hêviya me jî ew e ku em stranên xwe bêjîn û guhdarvanên me jî guhê xwe bidenê. Yanî Feras ez dibêjim tu gelek stranên min bi deng gotin. Saxbî spas heval Murad. Heval Murad ka êdî em ez bawer im wilo dema me jî hinek hindik ma. Mesela Heval Murad amadekariyê wîn pêşerojê mesela wek mizgînîkî meriv bide temaşevan û guhdarvanên xwe tê strana çê bike, albûmê tê çê bike, haziriyê te wero ez bawer ke ez tiştekî hesiya me hinek hazirî û amadekariyê te hene. Ez dixwazim ji devê te bi guhdaranên me re mizgînîkî bide wa. Wila stranê me wekî hoyner me mamosta hêdî mesela em ê yek stran du sê yekan dê par vekin. Belê. Piştî hingî vê gavê ji xwe me destpêka berhemê kiriye em ê berhemê wan vedikin. Me berhem biryara stranê xwe yê day me yê dixwandî jî hêdî hêdî em ê berhemê ava dikin. Wekî dî em ê bêjin navbeyna herî zêde herî zêde mehekê de em dê singlekê em ê yek stranekê gel qilîbê em ê dîsa parve bikin. Wekî dî jî hindî ji me tê de em ê stranê xwe parve bikin. Û piştî vê şewba koronayê jî em dê dîsa bernameyê xwe berdewam bikin. Konserê me yê teyl li Ewropayê jî teyl hemî derveyê teyl. Hinde êdî êdî em lêkolînên xwe jî em berdewam dikin. Û wekî dî wisa mamosta yanî. Ê baş e heval Murad, tiştekî ku tu bi temaşevanên me re, bi guhdarvanên me re tu parve bikî heye an em xatirê xwe bixwazin êdî em te û gîtara te û govendê em ê bigerînin. Ser çawa. Pêşiyê kerem ke te. Kerem ke kerem ke. Pêşî ez spasdariyê xwe dişînim bo Dengê Hunerê. Bernama Dengê Hunerê mala ha ava ku em ha me em kirîn mêvan. Wekî dû ez spasdariyê xwe bo guhdarvanê me hemiya şînim. Ji ber ku hûn qedrê hunerê bizanin û ji ber ku hûn hunera me dibin xwedan. Çi cara pişta hunerê neberden bi min. Ez bi xwe bi mesajan naberdem. Ez hezkirinê xwe Buha hemiya dişînim, mînim nav xêr û xweşiya de. Û wekî dî jî mamosta ez li vêrê ez dikarim silavê bikim. Te dî mamosta carna mirov nikarî. Ez ji vir mirovekî gelek qedrê heyî. Rastî bo min gelek harîkariyê dikirî. Û vê hêvîdar im ew jî temaşe bike. Ez silavê xwe yê germ, gelek gelek germ bi Firat Kaya dişînim. Silav û hezkirinê xwe. Ê baş e. Heval Murad Demir, em jî bi rastî gelek pê keyfxweş û şad bûn ku îro tu bûyî mêvanên bernama Rengên Hunerê. Te bi kesayetiya xwe, bi çanda xwe, bi dengê xwe, bi rengê xwe te rengek da bernama me. Em gelek gelek spas dikin. Em Hêvîdar in ku pêşerojê em ên hîn ez bêjim di rojên xweşî de, di şahiyên xwe de û di ez bêjim di gelek di qadeke fereh de em ê hîn bêhtir karibin sohbet bikin û stranên xwe em ê bi temaşevanên xwe re bidin guhdarkirin. Ez ê xatirê xwe bixwazim û heval Murad. Êdî me wek me gotî te dî. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet vê hefteyê jî mêvanên min Murad Demir bû ji herêma Colemêrgê. Ji xwe hewa jî guhdar û temaşe kir. Ez hêvîdar im ku bernamek dilê we çêbûbê. Heyanî bernamekê dî bimînin xêr û xweşî de dem baş. Fermo kerem ke. Wey ser çavan. Heyran dêrave oye mano ye ma min çîne zozanat loye mana xwedî Heyran dêrave oye mano ye ma min çîne zozanat loye mana xwedî Gebr û gacêgin oye mano ye ma min şaxêt beranat loye mana xwedî Gebr û gacêgin oye mano ye ma min şaxêt beranat loye mana xwedî Qefla ser memka oye mano ye ma vedge bi didanat loye mana xwedî Qefla ser memka oye mano ye ma vedge bi didanat loye mana xwedî Heyran dêrave oye mano ye ma min çîne geliyat loye mana xwedî Heyran dêrave oye mano ye ma min çîne geliyat loye mana xwedî La ser memka oye mano ye ma vedge bi tiliyat loye mana xwedî Ay qefla ser memka oye mano ye ma vedge bi tiliyat loye mana xwedî.